Temaşevanên hêja dema we xweş be. Îro dîbeyteke gelekî taybet ji we re pêşkêş dikim. Dîbeyta me li ser tenduristiya li Rojavayê Kurdistanê, rewşa tenduristiyê li Rojavayê Kurdistanê. Çi nexweşî hene, problem çi ne, pirsgirêk çi ne, derman peyda dibe, peyda nabe, çi şêwe neştergerî, emeliyat li Rojavayê Kurdistanê çêdibin. Ez ê behsa tiştekî din jî bikim, pirsa tiştekî din jî bikim. Sebeb çi ye diktorên me, pijîşkên me yên pispor, neşterger ji Rojavayê Kurdistanê koçber dibin yan têne vê derê yan jî berê xwe didine Ewropa. Diktorên ku di vê dîbeytê de amade bûne ji Rojavayê Kurdistanê hatine vê derê, hemû pispor in, di warê xwe de şareza ne, xwedan tecrûbe ne. Doktor, hûn bi xêr hatin berî her tiştî. Doktor Selah Remo dermansaz e, bêhtirî 40-50 sal in. Bêhtirî 40 sal in. Bêhtirî 40 sal in vî karî dike. Doktor Ridwan Mihemed pisporê nexweşiyên jinan e. Doktor Îbrahîm Mele rêveberê nexweşxaneya Nûr e li Qamişlo û Doktor Mahir Talo pisporê Neştergeriya zarokan e hûn. Mala we ava kêfxweş bûm min hûn li vê derê dîtin gelekî spas. Hûn li vir beşdarî konferansa pijîşkên Mezopotamya jî bûn. Doktor Ridwan ez dixwazim pirsê ji te dest pê bikim. Ji ber ku nexweşxaneyê rêveberê nexweşxaneyê min hez kir bizanibim. Doktor Îbrahîm çi şêwe nexweşî li cema têne dermankirin? Kî ne yên nexweşên têne cema? Çi nexweşî ne piranî? Berê giştî ez spasiya we dikim û bernamcê we. Ez ji 85 ez li Qamişlo me, doktorê nîsaî eywa. Fe divê 85 heya ana gelek tetewur ket textoriya mentiqa me yanî xidmet. Ji notî me misteşfa vekiribû, misteşfa din, elmuhim du misteşfa bes xwedê du misteşfa bû. Ewilî yek din. Not yanî 34 sal. A. Fe me heme tetewura wêna me dît. Ewilî ixtîsasatê ê wilo gelkî ê ixtîsasê fir'ê em jê re bêjin ew ixtîsasê deqîq cem me kêm bûn. Fe emeliyatê me çê dikir, emeliyatê îsafî bûn. Emeliyatê ê hewadis yani ê seyara hewadisa em gişik nexweşiyê zaroka bûn. Taban tiştê din hêdî hêdî me me tetewur kir. Doktorê me jî pir bûn, îxtîsasatê wan pir bûn. Ana haliyen em teqrîben em karin bên hemû îxtîsasan, hemû nexweşiya qebûl dikin û dibînin û mualece jî dibin. Heya cîrahet qelb, heya qestera qelbiyê, tifil enbûb a zaroka ev ev fêda wan çi bû teban? Me me doktora jî xwe tewirand. Me xwe textorî ne ne yanî xilas. Em tim doktor daimen talib e, daimen tilmîz e divê xwe bitewirîn. Ve doktorê me jî xwe pêş xistin, tewirîn, ilmê wan pir çêbû. Ixtîsasatê ê ê cem me tune bû ew jî pir bûn. Ve ana em karin Doktorên me yên herêmê ne, doktorên me yên Kurd in? Ê herêmê ê me ne. Doktor çi çi şêwe çi cure nexweşî li cem we bêtir yanî xelk gazina ji çi nexweşiyan dike? Ana nexweşiyê pir bûn em dikarin bên bi sebeba tiştê nuh çêbû dibe cem me de. Yanî telewus el-bîe xwarina a dadkeve ji new'iya wan xeyirî ye. Ev nexweşiyana nuh mesela ê dil pir bûne. Nexweşiyê seretan pir bûne. Gelekî ferq kirî. Me me nedîtin. Wexta em diha ewilê di 85 diwana de ev kêm bûn. Yek bi seretan diket û filan pê ketî tişkî xerîb bû. Rast e. An em pir dibînin di emrê kêm de. Emrê xortan. Temen bitir bêhtir kesên ku nexweşên seretanê ne temenê wan di navbera çi qasî û çi qasî de diktor? Emir. Ne ana me gişter got ew bi xwe meselen me me seretana berê me nas dikir emrê mezin diçî ser pêncîr. Ana min di emrê sihî Seretan. Yanî nexweşiyek di emrê 50 û 60 çêdibe ana di emrê sihî çêdibe di emrê çelî çêdibe. Em ne tişkî xerîb e. Belişîn seretanatê kolon em ha wana jî pir bûyî. Ji ber ê ji bo hedmiyen telewis heme tiştî çêbûyî. Ve ev ev teqrîben anaka ê gelekî yanî xelk pê. Aciz dibin ino ev seretanat mişkila seretanata çi ye? Ino gelek pê aîle gişik pê dadikevin. Mesrûf pirtir e û rehetbûna wan dereng e. Weqt jêr divê û tirs pir dibe xelkê din û ka. Îja ev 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 nexweşiyana taban sebeb em zanin ne sebebê ino insan xeyirî. Tebîa xeyirî dora insan ev zirûfê beled de em xeyirî ne. Û telewis çêbûyî pir çêbû. Baş. Doktor Mahir pisporê nexweşiyên zarokan î. Ez dibîsim ku nexweşiyeke zêde di nava zarokan de belav bûye. Sebeb çi ne? Bêhtir çi nexweşiyên ku Tên naskirin yan jî yên belav li cem zarokan hene? Temamen. Ez ê behsa îxtisasê xwe bikim. Ez ê ke cîraht atfal. Ême ke cîraht atfal em em teşewuhatê xuluqî em islah dikin. Em çê dikin. Yanî meselen zarokek neh çêbûye mumkin e teşewuhak xuluqî cemê hebe. Ev şixulê me ye. Taban êma di şixulê me de di îyadeyê de û di meşafiya de em dilahizên ev teşewhatê xulqî zêde dibin yanî. Yanî zêde ne. Yanî bêhtirî ji nisbê alemî ne. Taban esbabê wa gelek in yanî wek Doktor Îbrahîm got telewis dewra wê heye, xwarin dewra wê heye. Esbab yanî gelek in va teşewuhata gelek bûne. Bes bi şekil am esbab teşewuhat zêde bûne li cem el mintiqê de. Aha, Doktor Mahir ev pir muhîm e bi rastî. Meselen teknolojiyeke wiha tune berî ku zarok çêbibe. Mesela li Ewropa heye. Dayik û bav zarokên xwe dibin cem doktor fehs dikin, dikarin bizanibin ev zarok dema çêbû wê saxlem be yan na. Li cem me ew teknîk heye? Heye bes turuq gelek in yanî heta em keşf bikin gelek turuq hene. Turuqê besît hene û turuqê mueqed hene û turuqê deqîq hene. Turuqê besît li cem me mutewefir yanî li Rojava mutewefir in wek îko mutewefir e yanî cem hemû ke heye cem dixtorê însayî mutewefir e. Bes turuq nedî hene deqîqtir in yanî û bi zûtir keşf dike. Meselen fehs el-wirasî. Fehs wirasî li cem me Rojava nîne. Meselen bezl sa'il emînosî ev jî li cem me nîne. Fe turuqê deqîq li cem me nînin. Turuqê besît hene yanî mutewefir in turuqê besît. Bav û dayîk çawa dikare vê pirsgirêkê çareser bike yanî çawa dibe dibe Şamê, dibe Helebê yan tîne vê derê yan jî wê çare çi ye? Teşewuh re yanî wexta taban ha Yani guneh e meselen guneh e bi rastî zarokek were dinyayê heta dawiya jiyana xwe muşeweh be. Rast e niha ême ke ciraht etfal teşewuhatin hene em dikarin we islah bikin. Yanî zarok piştî em emelî jêr çêdikin dibe girê tebîî. Yanî teşewuhat nisbak baş teşewuhat hene Qabil lil-islah, Piştî te emelî jêr çêkir yanî zarok divegerê tebîî. Teşewuhatin hene ne yanî îaqe çêdikin. Yanî meselen qîlê qîlê nixwaiyê suhayiyê yanî zarok wê meşlûl bê. Ev nak heta te emelî jêr çêbike wê mênê meşlûl zarok. Fe yanî nexweşînin hene em dikarin wexta em emelî ji war çêbikin zarok teqrîben divegerê tebîî. Teşewuhatin hene ne yanî mehdûd e yanî karê tib dua de mehdûd e yanî nikarin. Nexweşî li cem Rojavayê Kurdistanê dema ku behs dikin dibêjin jin û zarok bêhtir yanî ew muered in bêhtir nexweş dikevin. Doktor Ridwan pisporê nexweşiyên jinan î. Çi nexweş bêtir têne cem te? Ez karim li ser pirsa te ji hevayim kirî jî wê jî kî berdewam kim bersiva hinekî. Ya baş nû zarokê kêm kêmasî dua dihebe çênebin yanî êm muşeweh çênebin. Ev dest pê dike ji berî jin û mêr hevdu bênin her di xwe cêntîk ev jin faseke cêntîk ji xwe re çêbikin dibêjin li eyadê ma qeble li zewac bi erebî. Baş e ew kultura li cem me heye yanî li cem malbatên kurd heye bira zarok muşeweh çênebe baştir e ku çêbibe. Êna vinak heta aliyê Heye yanî xelk vê yekê qebûl dike. Xelk hemû tawiz aliyê zanistî ve dinyayê hemû kê de dixwe. Xelk naxwaze zaroka kêmeştî de hebe çi bînê. Vêca vinak çi heye sedemê hene esbabê nake hene. Sedem jê nû pêşî ke berî ê ku malbatê di nav de nexweşiyê kêmeştî de hebin ji hevdû newînin. Piştî jin û mêr hevdû anîn vêca hebe çareserî hebe bê naskirin zû ka. Tê ji aliyê ji aliyê olî ve jî kêka nexweşî bin ez dikin zarokê de kêmî çar heyva di mezheb de ê ola îslamê de jî dikarî wê zarokê daxî. Heke kêmasîn tê de hebin. Çar heyv? Çar heyv û xwar da. Ê Henîf. Dikare bizanibe? Ê Şafî waneke heta tiştekî oliyê jî bes evê zanim xwendiye ser. Heta kêmî çil roj jî dikarê daxê bes yanî ku zaroka kêmasîn tê de hebin tu bitirsî kêmasî dikarê daxê kêmî 40 roj jî. Heke kêmasî tê de hebin. Ê vêca ku piştî 40 roj jî bo rih pê hat ji xwe ev nake qedexê dinya hemû kir. Ê tiştekî din mesela rast e. Mesela gelek malbat dibêjin guneh in ew zarok ji ber xwe nakin. Ev çawa? Ne gotin ku vê nas kirin kêmî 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 çarê veş xwe gelekî baş e. Piştî çarê veş kesek danaxe. Heta dixwînî Weke pisporekî jinan fikra te çi ye? Eger yanî dema ku zarok saxlem nehate dinyayê ew dayik çi bike? Dema ku pê hesiya zarokê wê ne saxlem e. Ev xwe min got ev nek di aliyê cîhanê de tiştekî dêbat gelek tiştek cedel gelek tê de het dinyayê de. Ku zarok reh pê hat û çarê vûr de rastî ke dixtor xwe jî masûm de danexin. Bes ya ya baş bê naskirin zûtir. Weke tu hevalêm gotî zûtir niha li cem me ê li cem me heye îko ya ultrasound tenê ya ji hene tehlîlê ê xwînê jî hene testê xwînê jî hene ev dijî wana ke ê marker hene ê tişohata weke alfa proteinê wana ke ew jî caran derdixin ew jî ke got derkevin hemû çî dikarê wê zarokê heke pirsgirêke gelkê mezin bî serê wê nake nebî yan tiştine ji mêjî kêm bin gelekî ev heta çi jî bû weke miriya hesêb bî bes tiştine hene tiştine yanî kêmasîne biçûçkin ew divê nexweş zaroka xwe berdewam kê. Tiştê kûrtir hene û hûrbînî bêhtir hene, deqîqtir hene ku ava zarokê bikişînin û bênaskirin çi nexweşî pêr heye. Ew teknîk li cem heye? Minakê li carna li carna li Şamî carna ku hinek çêkin ji ava wê diçêne teqîqê hene li Şamî hene. Bes li giştî Sûrî hemû kî diviya de heye. Yanî hê kêmeştî de heye gerek. Ew rengek e, me behs kir, girêdayî çêkirina zarok e. Nexweşiya din bêhtir yan jî nexweşiyên din bêhtir ku jin gazinan jê dikin û têne cem te çi nexweşî? Ev xwedê nexweşiyê jina tê giştî her cîhanê hemû de aliyê no bêlmêjiya wan e dewra aliyê kolbûnê iltîhabata wan e aliyê hinek jî cema vê dema dawî jî kê yanî ser asta rêjaya ê nexweşa gelek e jî heye ya bêdundeyî nisbet li uqum. Piçikî zêde bû. Ew li ser asta Sûriyê hemû kî ji wê li Rojava jî kî. Em din carna xortin tên yanî xortine gotî dar û ber in tiştek ji wa kêm nîne tov bar nîye ez û spermî hene. Carna jin jî kî tên hêkê wana kî zû dijin ew dijin bi erebî dijin xizon îbada. Emrê piçûk de yan bêlmija jî qut dibin yan hêk jî bar namên. Ev berê nebû rastî ke. Berê jin heta 50 jî zarok dayîn. Niha ev hinekî ew rêjeya piçikî zêde bû. Yanî berê kêm ev nexweşiya nav nexweşanekî gelek hene. Ew teknîka yan jî teknolojiya tifl el enbûb çi jê re dijîn? Li cem me heye yan? Ev xwedê nû ke nexweşxana nûr niha anîna Doktor Îbrahîm Melanê kir maniye li Qamişlo. Belê. Ez ê niha werim ser meseleyê ji van hemûan girantir meseleya derman. Doktor tenekî mîkrofona xwe jî rakî zor rakî jor zehmet nebe ji jêr de. Aha. Doktor. Her Her cara ku em behsa nexweşî û doktor û nexweşxaneyan dikin derman tê. Derman pê ve ye. Derman pê ve ye. Em dibêjin ev qas nexweşî li cem me hene. Derman peyda dibe doktor? Ji xwe destê we xweş bê tiştek nema we negot bes ez dixwazim berî ez bi cewabê bidim ez dixwazim weke teaqîbekê bi erebî ser tiştê ku hatiye gotin. Ê me li cem me ti cara nisbî mîawî weke cîhanî li cem me li Kurdistana Sûrî nayê niha. Tu nikarî muqarenê bikî bi cem me Ewropa re bê çima? Ji ber bengeha ku zarokê me tê de ava dibin ya pîreka me wextê bi heml dibê ew bengeh ku zarok paqij derkevê bi silametî tune ye. Yek ji wa weka anîna ziman, yek ji wa xwarina wextê zarok dikê diya xwe de. Ava ne paqij. Mewadê kîmyayî ê ne paqij. Atmosfîr, mane hûn bêhtir zanin ev bêhtir tesîrê heta teşewuhata çêdike. Ya ji tevî muhimtir derman li cem me ne kontrolkirî ye û yanî problema gelkî mezin ku derman bi xwe carna teşewuhê çêdike wextê ew derman bê standin ne tebîî. Dermanê ku expire bûye li cem me peyda dibe gelek doktor. Derman tada ew zan hinek derman tedaxul dewaî heye. Çênavê pevre bê danin. Ya di duwa derman li cem me kontrol tune cara dî mişter got. Yanî mixabin tiştê tê cem me Kurdistana Rojava bê kontrol e. Ya ji tevî zehmetir dermanê pencejêrê ye. Ya ji tevî zehmettir. Ew derman, hela dermanê dî em ê bê mada faal tê dikin, bê mada esasî kêm a, tarîxa wê hindik ma ya, ê hindî ya, ê pakistanî bes ya ji tevî meztir. Dermanê penceşêrê ji ber hebûn û nebûna însan tê de ya. Tê planekê deynê doktor wê ê deynê plana Ewropî ya me ne weke hev e. Li cem Ewropa tu zanê tu ma ya. Wê deynin planekê ji filan nexweşî bernamij kamil tî dikelifê deh 15 hezar dolar her heyvek didona. Ê ew îmkaniyatê li cem me alem feqîr e, alem belengaz e. Mecbûr in vî dermanê hindî û pakistanî wê planê ji sedî sihî, ji sedî sihî ne ji sedî sed, ev zehmet e gelkî. Ji sedî sihî, ê ji sedî sihî îstîcaba nexweşiyê jî jê re wê kêm bî û bi talî rehetbûna wê jî Wê zehmet bî û nexweş talî jî dimirê. Li Ewropa ev tişt nîne. Ez belkî zaro ji sedî teqrîben seh rehet dibin ji nexweşîn meselen ê sîngê, ev ê sehl in, ê prostata, ev seretan cin li Ewropa sehl bû. Belkî sehl bû mualecayê heye û bernamej tebiqên û zû pê behsin li cem me mixabin ev tişt tune ye. Berî em bên min sual ji doktorê me kir, min got ez ê pirsekê ji we kim ji ber ev li Ewropa çêbû. Yek jê teşewuhat çê dibin. Li wir fehs dewrî heye, tehlîlê şifra wîrasî heye. Ya DNA û RNA ê zaroka ke ev zarok wextê mezin dibê teşewuh heye tune tehlîl bi şekil mustemir muraqebe dikin. Ji bo ev zarok sibe nebê bela. Ji ber zaroka derkeve weke te anî ziman zarok çê bibê ji diya xwe re û mişewe bê bo are ser mujteme, giranî ser dê û bav, xisara Yani unsur ji bo ji bo wî bi xwe. Ji bo wî bi xwe dibê barek dikeve sukura xeyrî Rast. Ev tev problem in. Te nas kir. Ê mixabin derman li cem ma û cara dî mişter bû. Ez wek wek seydelanî ez kar dikim behweriya min bi xwe bi dermê nayê. Dermanê doktor demekê em ez vê jî bêjim yanî dermanê Sûrî demekê gelekî meşhûr bû. Li vê derê li gelek seydeliyan seydeliyan dermanxaneyan gelek nexweş diçin dibê dermanê Sûrî bide min. Berî 2010 kalîta wê hebû. Ez birê xwe dibêjim. Berî 2010 dermanê Sûrî ji qaîma deh dermanê di Rojhilata Navîn de bûn. Kalîta bilind. Bilind bû, kalîte bilind bû temamen. Piştî 2010 û 11 ew kontrol nema. Em ketine şer da û û û krîza Sûrî dest pê kir û fewda çêbû û te nas kir. Gihat gihat madde esasî wextê tênin ew madde bê kontrol e. Ya dixine derman. Dîsa weke nemûne mişteranî. Em ê mîsal ên dermanek şerîkek Pfizer a Amerîkî ye. Kîloya dermanê 50,000 dolar e madda esasî. Wê çi nefsa wî dermanî ji hindê bi 500 dolarî yên. Ferq gelek heye. Dermanê we bi xwe ji ku derê tê doktor? Ê Rojavayê Dermanê ma ê Sûrî. Ê Sûrî. Ê Sûrî ma Na na hûn meselen tu Em dermanê Sûrî ji xwe em Sûrî tên Şama, Heleba, Humsa, Lazqî dermanê berê kargehê berê dûr dena. Mixabin li cem me Rojhilat yek kargeha dermê ne berê hebû ne îro heye. Ji ber carna astengayê cem me çê dibin derman qut dikin em bê derman dimînin. Ya ma bi sê heyv nîseh sunif cûre dermên peyde nabin û ev jî pirsgirêke gelkî ji me re zehmet e. Doktor Îbrahîm, sîstema sîgorta temînat li cem me heye? Meselen nexweşek hat, îmkanê wî tune, derfetên wî tune, ti aliyekî din heye ku bibêje ez ê vê nexweşiya te mesrefê wê bidim yan jî meselen yek hat cem me pere perê wî tune ne, dixwaze emeliyat bike. Sîstema temînatan li Rojavayê Kurdistanê heye li cem me? Temîn di şekl in. Temîna li cem me a dewletê tune ye. Bes şerîkatê temîn hene. Ê xas in. Ewana îtîfaqê çêdikin bi bi muessesata. Mesela bi niqaba emala, kehreba, berîd yanî niqabê fe îtîfaqê têdikin ino em ê wilo bidin we bi ji me re vê emelê vê nisbê çêk û tişkî ji nexweş nestî. Evana hene bes ana ew jî Ji ber fêda wana çawa yê de ne ser rê dolar zêde bû. Ê textora meşafiyar nema diwefe. Ana hebkî dan û stendin nabêna me û muessesatê ev ê temîn. Ino hebk zêde bikin ji bo ku mesrûf pir dibe. Vê mesrûfê jî erê em ji nexweş nasînin. Temîn heye, bitaqê wan hene tên heye eva Sûrî giştikî heye ne bes Bes. Daimen li vir em tim dibên zerfê beledê em tê de wek ana got kontrol tune ve temîn jî zeîf bûye. Na kesek pê nik nakit. Berê çi hebû çi daîre Muwezzif serf dikirin jê re bes ji me re îhale dişandiye. Ino vî nexweşî ji me re derman bik, mualece bik çi bi pera tê ji cem me bisîn. Meselen rimêlan bû, neft me ji wan dişand bes nedistendin. Ev ev heye bes ev jî sekinî ana li ino yanî meselen em ê ser nîsayê bêjin. Wê emelî qeyserî istisal rehm, rehm rake Ê rehm aneka bi hezar dolarî, 500 bi şeşsedî çêdikin. Sera wan li cem wêna 30 hezarî Sûrî. Kesik pê nekin. Bi ev hiştî temîn hebekî nema fêda wê heye. Bes heye. Temîn berê a dewletê çi hebû nîqabat bûn, hîmaye dikir. Ev ana sekinî. Temîna xas ke şerîke çi heye bes heqê heqê doktor kêm dike. Îja ew hebkî Doktor bîtir nizam vê li cem we çawa ye mesela em bêjin nîzam yanî rast e hemû tiştî mirov nikare li gora Ewropa bide ber hev. Nîzam cuda ye, sîstem cuda ye. Yanî nexweşxaneyên belaş in. Kilîse fînanse dikin nexweşxaneyên Ewropî diçî nexweşxaneyê belaş diçî kerta tê temînat heye ev tişek din e. Napirse tu kî çî ji ku derê perê te hene tune ne îqama te heye tune cinsiya te heye tune hîç napirse dibêje çi nexweşiya te heye. Li cem we ew tişta heye yanî hûn dibêjin berî her tiştî pereyan bide yan jî em nikarin te derman bikin? Wellay ev ev tişta ya ne li cem me, ne li cem me, ne li Rojavayê. Li daxil heye. Ji ber çima tirs çêbûye. Wê xelk bê derbas kin, emeliyatê xwe çêkin û berê xwe der. Ew heye? Ha. Îja ne bes di textoriyê de. Çi be? Berê mexara dikirî ji misteşfa re jê digon du di defe wê ji ser bişanda Qamişlo Şamê te pere nedida te nuh bi wexta te disten te perê ana te dire çi xaret bikire berê yê dibê perê bid min leno pişî saetkê ew ew qîmeta yê kêmtir dibe. Ferqa emlê çêdibe. Ev ne ev ne ev sebeb taban ev sebeba ino wekî din nexweş derbas dike hinkî ji meblexê datîne. Ne eno giştikî. Bes li cem me hîn ev tirs ev tune yê ji ber xelkê me kişikê hevdu nas dikin û wê bê wela vê misteşfa nehiştî nexweşa me mualece bi illa pera bide û mezin dikin. Ew bi xwe mişkila me şafiya jî heye ino heqê me ew jî heq nadin. Bes ev kêm e ev ev zahîrek kêm e. Çend doktor li nexweşxane te kar dikin? Wela li cem me di misteşfa de doktor nîzama me çawa ye? Sîstema li cem me û ev misteşfa me heye wek seydeliyek heye wê kî bê doktor şixulê xwe pê bişixule. Li cem te emeliyatê xwe çê dikin eyadî wan jî hene yanî xas jî kar dikin prîvat jî. Ez ê tişkî telîq tiştê te pirsa teşewuhatê xelqî û ser ê pîreka. Ana tiştek heye zewac li muteexir. Yani dereng jin û mêr hev bikûn emrê wan sîh û çel e. Cem me di di nexweşiyê pîreka di uqum de ez ana di uqum dişuxilim di uqum de pîrek qimet cê gelkî gelkî wexta xas bi gelkî ji emrê 35 û kêm. Ser sî û pêncarê dibe leşê kêm dibe. Xisûbetayê kêm dibe. Ev xisûbeta kêm bi hêkê gil cem dimînin bizirê wê nisbatê şewhata tê pir dibe. Li cem zilama ser 40 salî re ew jî hêdî hêdî kêm dibe. Adatin hene nemat el heyat em jê bêjin. Ew jî tesîr ser bizir dike. Wê zilam bê wê ji bo mesrûfa malê bîne bar giran bûye wê biteab wê du dewama bike wê bê teabî ew teab jî tesîr li bizirê wî dike. Nefsiyen jî tesîr. Nefsiyen. Uqum nefsî heye. Fe ev zewacên muteexir jî bizirê dimînin cem pîreka hêkê wan pîrek jin yanî wexta nuh diwelidin keçikin 400 hezar hêk cem wek di mesrûfkê bengê dideyin mesrûf. Ew hêk hêdî hêdî tijê dikişîne bes zêde nabe. Diyê emrê nabêna 45 ziwa dibe. Fe ema zilam. Heya sax be jî cemî hey bizir. Bes ne mana te ew bizirê dimînin, nisba teşewhata jî tê kemî. Bizirê zilam, taban ez xim nake, ez bişta Na na pir girîng e ji ber ku di tixtorê de di tib de şerm tune diktor ne? Yanî ne yanî mesela te me ji ev ya pir muhîm in ji bo kesê ku dereng dizewicin. Ji xwe ev gelkî muhîm e ji ber ana eqm jî pir bûye wek diktor got. Nisba eqm zêde bûye, eqma zilama zêde bûye. Me nedît wilo, me kêm didîtin û zilam eyb wilo fedî dikirin û ez ez Nav nav dida, deng dida dema ku zarok çê nabe. Aqim çi ye temaşevanên ji ji bo ku ez kesên ku zarok ji wan re çê nabe. Çê nabe. Ne? Aa ê bêndûde. Ana bi erebî eqm eqm باللغة العربية عقم يعني زاروك أنا بس من من أم تجاوزا برقم أم أنا بنقص الخصوبة. عقم معناتها نمعتين عاقر يكجاري ناينه عقم معالجة عاقر ew yekcarî nayne. Ev gelekî girîng e tiştê ku Doktor Îbrahîm dibêje hem ji bo jinan hem yanî piştî 40 û piştî 35 salî edî weke berî 35 salî jin hêkên wê nikarin edî zarokan bînin. Ev ye pir muhim. Zûtir mêra bikin çêtir e. Ev ji bo Zû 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 mêra zû mêra bikin çêtir e. Çima leno ê menî berê tim saxlem dihatin. Teşewuhat kêm bûn. Zû Zû zewicîn. Lê ema zû dizewicin ne di kêmî 18 salan. Bin kêmî Tişkî din jî heye. 50 30 xanetî. Ev hêkek dimînin cem wan û li cem zilam. Tedî însan nexweş dikeve. Rast e. Û dermana distîne û taarudê ji eşea û ji ew jî ew hêk jî nexweş dikevin. Fe çiqasî mezin dibin di emir de wilo ew jî diteebin. Gelekî girîng e. Diktor Mahir tiştekî din. Her behs ev mişkileyeke li cem li Rojavayê Kurdistanê xwe ye problemeke gelekî cidî ye. Mesela zewacê, mesela dereng zewacê, meselaya atmosfer xerab e, tesîra telewis bîa heye, vana hemû kar tune, mişkileyê nefsî hene, vana hemû tesîrê li ser çêkirina zarok dikin. Tiştekî din heye. Te behsa teşewwa zarok çê dibe ne tebîî ye, ne normal e, ne asayî ye. Tesîra zewaca malbatê jî li ser vê yekê heye doktor? Tesîr gelkî heye bi rastî. Ev yek ez dixwazim tu behsa vê yekê bikî. Temamen. طبعا زواج الأقارب معروفة يعني طبيا جماعة معروفة أنه أحد العوامل المسببة للتشوهات الخلقية يعني قالك نخشين هنا دردکەڤن وەختا زەواج ئەقارب چێ دبێ و وەختا تەزاوج یعنی وەختا نوتژ دوور بێنێ یعنی نا دەرناکەوێ ئەف نەخۆشی. طبعا اف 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 زواج الاقارب للمنطقه ما انه معروفه يعني اجتماعيا عرفك اجتماعي انه شبهوا بهتر الجماعه اخوياتك وەک مشتەرگۆ یان طبيا معروفە زواج الاقارب احد اسباب تشوهات الجمل منطقی. بێتر کیژان یانی کی و کی bi hev re bizewicin bêtir nexweşî çêdibe؟ ها چقاسی نزیک بێ بهتر مثلا خالتی dotmam nizanim tiştî چقاسی درجە قربە نزیک بێ بهتر دەردکەوێ نەخۆشی. طبعا نەخۆشی گەلەکن یانی سەوا تەشەواتێ خولقینە یان نەخۆشی دینە ئێ نەخۆشی داخلینە ف يعني سببك واضحة ومعروفة الجمان وزواج الأقارب طبعا إما كتختور أمج يعني أم محاولة كن توعية مجتمع أم أم شرحت كن إنه هنو تشيد بيه بس يعني هي يعني هي الفكرة مترسخة المجتمع ده Nizanim çiqas ra yanî çiqas bi rastî Gelek li cem me bi mirovên xwe yên herî nêzik re dizewicin, li cem biyaniyan tiştekî pir xerîb e. Yanî çawa yek bi keça apê xwe re bizewice yan jî yek bi keça xalê xwe re bizewice yan jî bi keça xaltiya xwe re bizewice. Yanî gelekî zehmet e. Lê li cem me ev tişta gelek heye. Nesîheta te çi ye? Tu dibêjî nezewicin bi nasê xwe re? Rastî heye û bes ez mutxasis halakî jî bêjim ji te re. Yani nexweş ehlê nexweşekî ez wan nas dikim ew jî ehlê hev in yanî zewicîne. Telesîmê cem zarok çêbû. Telesîm. Telesîmê ev jî ino ehed nexweşê wirasî ne. Ma eno ehl dizanin ino telesîmê cem zarok çêbû, zarokeke dî jî anîn. Ew zarok jî telesîmê cemê çêbû. Nexweşeke dî jî dîsa telesîmê pêr çêbû. Fe yani mesela gelkî mutecezir طبعا سببه انه عرفك اجتماعي منطقي ده انه انه اهلي هفتينن. Wek min ji te re got ême ke textor em wiha ji wan şerh dikin, em muhawele dikin ke tew'iyê ji mujtema re eno el-afdal zewac eno dûrî hev bin yanî. Zewaca malbatî tune be Doktor Mahir dibêje baştir e. Yanî ez ne dixtor im lê min kîjan diktora dîtiye gotiye baştir e. Diktor Ridwan behsa em ê dîsa werin ser meseleya jinan behsa seretana pêsîrê ya sîngê tê kirin. Ev gelekî heye li cem li Rojavayê Kurdistanê. Jinek çawa dikare xwe jê biparêze yanî Tedbîran çawa dikare bistîne? Ew xwe ji ev kongra min hazir bûn lê li Hewlêrê ya dehemî ya Mezopotamya ya bijîşkî. Ez ka ew sîmîra min da û kaxiza min vir pêşkêş kir ser penceşêrê û taybetî ya pêsîrê. Me gelek lêkolîn kir û me hejmartin li cihê fermî hemû dan hevdû. Tiştekî xemgîn bû serê sedî sih yanî ji zêdeyî sihî ji penceşêra rojava hemû ya pêsîrê ya. Sedemê gelek hene. Sedemê nake ku niha ev girêdayê va tiştên behs dikirin û gelek jê şîrnedan ca dijî min ji te re behs kirin û şîrne li zarokê xwe. Şîrnedan çi ye ka vê ji min re behs bike yanî mebesta te jê çi ye? Zarokê xwe şîrne da min erda. Cîrê ev nifşê nû. Yanî divê dayik şîr bide zarokê xwe. Ev nifşê nû ji xwişkê me yanî min ecîb me ji wanekî hemû bi şîrê me nîne. Ev gotina tenê wê wê gotinê bêjê şîr namînê. Yanî Şîrdan girêdayê bi mêjiyekê be. Te got şîr nîne şîr nîne. Te got heye heye. Eyn ev gotina tenê. Ê zemanê berê zanîbûn ji şîr pê venê divê bidê şîr bidê şîr hebû. Şîr nadine gije ya dua gelek zaroka ji xwe nema tên û gelek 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 nazewicin jî daxijin zewacê jî kê. Ev jî kê tesîr dike ji herwanatê ê pêşîrê bêhtir dihêlê penceşêr çêbibê. Ev xwarina kişandina çixara, kişandina ergîlê, xwarina ergîlê ev xwarinê ev ê zû çêdikin wek fast food. Ev jî girêdayîne pê ve. Ev qasê ev faktor û sedemê ku dihêlin penceşeya pêsîrê çê bibe zêde. Em nake niha li heyva sor cema ya rojava nexweşxana penceşeyê ew jî ke tiştê em tiştê baş jî bêjin. A nexweşxana penceşeyê çê kirine li rojava ya heyva sor rastî ke cihekî gelekî baş e û mezin e û kar tê de hemû bê pere jî ye. Sîro, mutaqîgeh, sonar, mamografî heta oden tê de hene odê stêrayê li eqîm ka min ji bo nexweşiya vê Rewşa zehmet dana xwînî, xwîn lê heye, mega xwînî lê heye. Ez ji nexweşê penceşîrê bes niha weke Doktor Salah jî gotî derman hemû peyda nabe cem. Dermanê ê penceşîrê ê taybet. Ew jî ji weke protolokolat in û her nexweşkî dê sê dermana pev re bistênê. Carna dermanek heye, do hene, yek nîne û ew jî bihana. Yên carna hebin jî kê divê hinek arê me bikin, arê rojava bikin, arê cîhanî ê tunduristî heta we dermanê. Ji bo nake gelekî bihana yanî barekî giran e. Vê te behsa penceşêra pêsîrê kir ev ji bo asta wê nekê zêde bû, rêjeya wê zêde bû cema. Meselen cixara kişandin tesîreke pir mezin dike yanî rê rê bêtir xweş dike ku ew jin bi bi seretanê keve. Lê berê jî diktor cixara kişandin hebû. Berê tê bîra min jinên me ji zilama bêtir cixara dikişandin. Ew nakê tê ew çawa ye penceşêr tibê ev sedema Nîne sedemeke taybet ya ku ev nakeke direct ye ku bes gelek sedem in dibêjin risk factor. Û çiqa pev re çê dibin dihên wê tir çê bibin. Teşxîsa destpêkê heye yên pêşwext heye ji bo vî karî? Ji xwe ji xwe çi ev ev kembînê ku çê dikin weke da weke dayeta em derdixin di televîzyona wa de û û dinya xelkiyan xwe li xwe pirsên ji bo pêşî ji derve nexweş xwe xwe dihesî. Yani her nexweş xwe bişoyê li xwe pirsiyan werê ji xwe re sonarkê çêkê, mamografî çêkê heta bi çûçik mîlîmetre xuya dike. Vêca ev di neştergehê dibêjin qonax yanî merahil. Merahil heke qonaxa yekê ya zîro ya yekê bû ya du jî bê nexweş jê çareser dibe serê 100%. Bes got nexweş li xwe dereng were piştî bû girêk û pê hisa yan bela bû ew nake vêca wê dermanê kîmyawî stêne wê pêwîst be tîşkê Bêtir ev ev nexweşiya seretana pêsîrê yan jî ya sîng li kîjan mentiqê heye li cem el Rojavayê Kurdistanê? Li Rojava li gor ev lêkolîna me anî li hemû bajara heye yanî hemû bajara ser asta Rojava hemû kî asta Sûriyê hemû kî zêde ye ji nêweşî. Ev yanî bi rêk derkete penceşêr yanî gelek penceşêr hene bi siya yanî her sê nexweş e yek ji wan penceşêra pêsîrê ye. Yani heke sê wan pençşêr bar do ne ne pêşîrê ge pêşîrê. Mehmet wê rêjayê gelkî bilind bû ev nekî. Li cem me hereqe hene ev ew ê petrolê û bîrên petrolê. Ew ji faktoreke faktoreke avhewayekî de kare bibêje terewis li bî avhewa ne paqij heta me nexeynî bi hereqete ve heta motorê di tara de û nakê jeneratorê ê ku kehrebê ew jî kê kehreba û muwelîde. Em behs kin de em ev carakê me guftugo dikin. Seretan taban doktor dîraset xweşik çêkir û ser. Tişkî gelkî muhim e li vir de wîraset. Pîr. Wexta yek di malê de xweha wê pê ketî. Ew ca wê ji alî pîreka de. Taban pîrek ji alî zilam mumkin zilam jî pê mumkin zilam jî pê ketî. Ew jî rola wê heye. Evaya divê keçik ji ewilê ji xwe re kontrol çêke. Tehlîlên hene berê ji birek wan birek tu evana Yani mumesîlak Amerîkî hebû Angelina Jolie. Çû ji xwe re çêkir her du avêt hîn pê neketibû. Ji ber cem wê derket. Fe ev di wîrasetê de dewrek gelkî mezin e. Ji xeynî van tiştê ku taban îdafe kir doktor wîrasetê aîla gitê de xwe û dê pê ketine ew keçik muarede pê bikeve. Berî pê bikeve. Ev yek ji esbabê wîqayê ye. Yanî wê hesabê hezer bijî. Wexta ewila wê ji wexta îca pê bihise tehlîlên jî hene noka pê wile ne pê ketiye. Dikare bizanibe? A cema ev jî dihêle bela nebe laşê wê de û mualeca pê sêr pê bihisin şifa tam e teqrîben. Bes gi bela dibe nema fêde dike. Doktor Selah, binêrin em behsa nexweşiyan dikin, dawî em tên cem te disekinin. Behsa derman. Em behsa ezma krîza derman dikin, ne? Baş e. Li cem me li Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê qet li riyekê digerin hûn ji bo ku xwe ji vê krîzê rizgar bikin. Ev ev nexweşiyên ku hene dermanekî meselen bi kêmanî bi bi se'reke bihayeke normal ku dizanin rewşa xelkê me xerab e nikarin wan dermanên biha bikirin. Meselen fikra hûn fikra avakirina kargehekê dikin xwe çawa ji vê krîzê rizgar bikin? Berî wêna ez dixwazim teqîbekê bikim ser mesela pencejêrê. Taban doktora akademiyen xweşik dane xuyakirin û sedemê çi hebûna penceşêrê akademiyen vî rengî ye. Bes mixabin li cem me Rojava mesele cuda ye jî. Çi ye doktor? Cuda ye ewamilê ku dihêlin penceşêr çê bibê tev hene. Weke wan ha kerem kirî yek yek yanî ê ku dihêlin ku çê bibê dîsa me got Anî ziman çara berê divexwarin. Ergîl nebû. Ava paqij bû. Ne ava niha bû. Aniha ava li cem me qismek jê mecarî û ava dî nav hev de tî. Xwarina em dixwin ew semada ne tebîî û ew ava ne tebîî pê tê avdan tev dibê nexweşî dikevê wa xwe dare. Em wê dixwin. Ew jî sebebek sedemekî esasî ye ku lêrê guhertinek çêbê di laşê însên de. Ya ji tevî muhimtir li cem me Hişmendiya tenduristî tune ye. Yanî kultur, yanî çanda me tune ye ev tiştê de. Kultura me seytereyê ser vê meseleyê dike. Yanî em civaka xwe îçtîmaî nadin meseleyê sehî. Heta êvarî tu bêjî tu bê yekê keça amê xwe li kurê birayê xwe mehr kê, heta tu bêjî tu nebêjî kurê ya exî ev mewdû çê nabî. Di Ewropa de ehlê yekî kozîna yekî ne. Tu vî tiştî zanî. Yanî Qeç amekî xwe heye kinî qeç xalekî xwe heye. Bi rastî jî nizanim çawa. Yani ew bê kozîn. Malekê de mezin ehlê me ne. Pir xerîb e mesela keç û kur bi hev re di malekê de mezin dibin piştre diçin bi hev re dizewicin. Yani ev problema gelkî mezin e û li cem me hê me tecawuz nekiriye. Em ê êne ser mesela dermên. Derman. Astengayê ji xwe derman çi nexweşî hebî wextê derman mualece nekî Wê bi nexweşiyê çî. Dimênê miheta talî. Miheta talî got karbê çareser bikî. Ew miheta talî mixabin kêmanî gelek tê hene. Yanî derman cem me ji xeyna kontrola wî û ji xeyna bihabûna wî û ji xeyna kêmbûna wî derman cem me kargehek tune ye ku rokê hikûmeta Sûrî ji me qut bikê ka em ê çi bikin. Pirs ka em ê çi bikin. Rokê hikûmeta Sûrî derman qut kir. Em kara xwe jêr dikin em tiştekî bikin nexêr. Baş e. Kadirên me hene doktor. Kadir hene. Pispor hene. Hene. Ekspert hene ku bikaribin dermanan çêbikin, bikaribin wê kargehê bi rê ve bibin. Li cem e Rojavayê Kurdistanê. Tev hene ez dibêjim kargehê di Sûrî de di Hums û Hemayê ew jî weke me ne. Seydelanî ne, pispor in, zanin çin dewrekê dikin, ecîze ne. Heyvekê dû ew ê dewra ser va ecîza kin û tên proşes cahiz tên. Dermanekê wextê terxîsê nayênî, çêkirina wî cahiz tê. Wê memelê dê te û selmênê te tê wilqa gram bi vî rengî, bi vî şeklî tê çêkirin. Divê muwasefatê me bin. Wextê ne ê me bin, em nadin. Lê tiştekî dî li cem me heye, qanûna Qeyser li cem me îmtiyazat tev leqû kirin. Qanûna Qeyser. Qanûna Qeyser tesîr li ser cem Rojavayê Kurdistanê kiriye doktor? Belkî kes nizanê. Qanûna Qeyser yek îmtiyaz Sûrî de nehişt. Şerîka Pfizer. 300 derman îmtiyaz bû. Mûc îcbar kirin, terxîs îmtiyaz kişandin û nav guhertin. Ji ber şerîkayekê bû di Sûrî de. Ya Unîfarma. Tev kişandin û ser şerîka tev qanûna qe memnûa yek madde yek şerîke terxîsê. Ji lewma ê cem ma ji Hind û Pakistan îtîbar ev tu kontrol tune ye ser wa. Dermanê Ewropî nayê cem ma. Nayê cem ma. Heta tê jî bi rengekî ne ne tabi heta dermanê tê bi rengekî ne rast û rê tê. Bi rengekî tehrîb dibêjinê de. Û dermanê tehrîb weka ey derman derbas be. Weka ey weka weka biskewîta derbas kî. Weka xudra derbas kî. Quality control tune. Problemek e. Yani ev yani wê doktor mualaca xwe nivîsê ne me munaqeşe kir berî em bîn. Tê cur'ekê nivîsê cur'ek ilmî nîzamî inu exî ev nexweşiya te ev dermanî ye. Ew cur'a fêde nake. Bilmî eşra ew cur'a fêde nake. Mucbere bide û bilênê jî. Bêje got dermên dide û bilênê tu dixê diqat esarê wê canî bî hene. Ê got şaxê şaxê kêmanî mana her dermankî çilo Pozîtîf heye nîgatîf li cem heye. Tadêr însên dikê, tadêr laş dikê. Canibî ye ne? Ha esar canibî, esarê canibî zêde dikê. Tu nikarî ber madê hafiztê hene, ê texzînê. Derman gelkî kimyayê hindik e. Mada di rajiyê de, mada di helênê, mada derdixî. Ew kapsûla em dibînin. Mada feal milîgramek e. Dermanê di rajiyê, ê hîfazê pê dikê, wê di meydê de dihelênê û çend saeta bimênî û çilo wê derkevî û bi çi rengî wê derkevî. Dirya mîzê vê, dirya xwînê vê, dirya. Ev awamil tev di weke şirketê bî. Ev jî nemaye. Tiştekî din meselen carekê min hevpeyvînek li Almanya bi doktor Hikmet Axa re kir. Ew jî xelkê me yê Çiyayê Kurmê ji Efrînê. Digot heta ku nexweş nexweşiya wî ne seretan e, behsa wê nakim nexweşiyên din, ser êş e, tiştên din in. Digot heta dereca wê giran nebe ez derman nabim. Nadim nexweşiyê xwe digot ji ber ku derman ji jehr yanî ji ji jehrê çêdibe. Li cem me xelk dema ku diçe cem doktor kîjan doktora derman zêde bidê dibê ev doktora pir baş e. Zayîna dayîna zêde bikaranîna zêde ya derman e ji ber ku ev gelekî muhîm e doktor. Yanî hinek mirovên min ji roj Kobanê têne cem min mehekê dimînin diçin ez dimeyzînim berade tije derman bûn. Zêdebûna yê ala esasî. Yanî zêde derman par pir pir bikaranîn cem wan gelekî baş e. Ev tişta wiha ye doktor yanî bikaranîna dermanê zêde baş e yan ne baş e bi rastî ev gelekî girîng e. Sualek e yanî pirseke gelekî girîng e. Ji xwe doktor jî zane derman madek jehr e. Nisbetek jehr e. Çi dermanî heye jehr e. Nisbeteke kêm fêdayê tune ye. Bi nisbeteke kontrolkirî em dibêjinê dewa em dibêjinê derman. Bi nisbeta zêde em dibê jehr. Nisbeta zêde alemiyet. Di Ewropa de weke min dîtî, ev deh salê min çûm kêm. Di Ewropa de weke tenha kerim kirî derman nadin. Kêm nadin. La yumkin antîbiyotîk ew kortîzon zaroka biçûk nekevê misteşfê de mustehîl e bidin. Û ne muwafeqa dektorkî divê li jine rûnê heta derman bidiyê de ew îtîmadê ser wesaîlê dî dikin. Germ bê ser li cem me, cem me li Rojhilata Navîn tevû lo ye ne nû. Teban Em bê şaş e, em bê xelat e wilo ye. Ev muqareba me waqeyê me wilo ye. Wê pênc antîbiyotîka, sê antîbiyotîka, kortîzonekî divê ev nexweş û nexweş jî wilo dixwazî. Divê zor rehet bibî. Û ev zorhetbûna wî nexweşiyê jê re. Ev zorhetbûna wî ji ber derman jehr e. Wextê tu bi jehr, wextê tu bi dermankî rehet bê tişteke, wextê tu bi deh dermana bixwî, Tu gurçikê rehet kê muhtemel kezebê xî, kezebê rehet kê muhtemel rêetê nexî bê. Yanî win bêhtir va emûra emûrê dermên ne weke tiştekî ne. Tiştek ji derman sumyayê ji herayê pîstir tune ye, heqe rast û dirust bî. Careke dî mişter got. Niha doktor dinivîsin bê her heşt saeta dermanek. Li cem me dibê sibûh û nîr û êvarî. Ji xwe tenaqudê me li tenaqudê me jî. Her heşt saet manek wê heye. Xeta beyanî ji dermên re heye. Heşt saeta derman mefûlê xwe xilas bê yeke dî dikemilînî. Ji bo dîsa vegerî. Li cem me çar saetan, bi heft saetan, bi şêst saetan, bi şeş saetan em problem tune ye. Ew nafikirin û ev derman terkîza yê di xwînê de mesela heşt saeta digihê dereca talî, piştre kêm dibê, tê yeke dî xwî. Vê emeliyê nizanin. Vê emeliya dermê nizanin. Û ev jî problem e. Doktor Mahir tiştekî din ji bo zarokan gelekî girîng e. Nexweşên ku hûn nikarin derman bikin yan jî wê emeliyetê jê re çêbikin, hûn dişînin ku derê? Niha xiyarat li cem ehlê nexweş yan wê herê Şamê yan wê werê vir Kurdistanê yanî. Çûna Şamê yan jî hatina vê derê mesrefekî zêde ye? Taban. Ew ji bo çi were vir meselen yan ji bo çi biçe Şamê? Çi lazim e were kirin li Rojavayê Kurdistanê ji bo ku ew nexweş ne were vê derê ne biçe Şamê? Ew xwe bi rastî bi rastî ew di di newa hene yani ew di nexweş nexweşin hene ew bil esas ne muqteni'in eno. Bi ne muqtene'in mesela emeliya xwe li Qamişlo çêkin yan li Rojava çêkin. Dixwazin herin dereke dî yan mesela herin Şamê herin werin li ber Kurdistanê. Û hinek hene ne yanî îmkaniyatê me em nikarin em em li Qamişlo çêkin. Yanî mesela emeliyak em ji zarok zarok mesela emrî wî saetek. Yani piştî wiladê me dît teşewhe cemê heye emrî wî saetek divê em emelî jêr çêbikin. Piştî emeliyat menfese jêr lazim e. Tenefus istinai em jêr dibêjin. Ev tenefus istinai li cem me Qamişlo nîne. Em nikarin wî emeliyat bikin. Divê herê Şamê heta emeliya xwe çêbike. Fe ev jî yanî carna mueddatin û ecihizin li cem me nînin em nikarin bişixulin. Fe ev jî yan em û nexweş nû ne muqtenea yanî hinek hene nû ne muqtenea wela nû ez ez emeliya xwe li vir li Qamişlo çêkim û hinek hene meselen em nikarin xidmeta wa bikin. Nisba teşewa zêde heye ya zarokan? Zêde bûya, zêde bûya yanî muqareneten bi salê çûyî zêde bûya û nisbê alemî yanî ê em li kitêba dixwînin Li Cemal Qamişlo zêde bûye. Êm ez ke şexsiyen ez li îyadê û li meşafiya ez dibînim nexweşiyê me yanî mesela li Ewropa nadir in. Yanî wexta em dixwînin li kitêba deynin nadir el hudûs. Yanî mesela wahid ala mît elf. Li cemana nisba wê bêhtir e yanî ala tûl em dibînin yanî. Doktor Ridwan di navbera we û seydeliyanan çawa ye? Baş in pêwendî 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 we û seydeliyanan. Ez dixwest vê cihet te û got pirsa te heyî te jê dixwest vê cihet te got behsa çareserî kir. Ême me bista me ji hedefa me me bista me ji doktorê hemûkî xwestka parastin ji nexweşiya çêbibî. Yani nexweşî wîqayê berî got derbe. Yek jî eva ya mesela me pêşîrê min kirî ya devê me zarokê ya ya heta ya sîngê jî hene ya sîngê ya fişikê yanî. Yani nexweşekê ev xwana çixarê zêde zêde bû rastî ka. Jan heta civatna jî hevalê me hewke civatekê yekê çixara ve xwe tu mudretê xwe dikir meydî neka. Ev jî ke çendeke ne baş e cem me ê çixara do xwe heke xwazê yani tu tarî xwe kê derkeve ji derve xwe. Tarî zarokê xwe neke li hevalê xwe neka. Yani ev ya pêşîn her cem ya sîngê ve ceya fişkê û nakê li qamişo ê fişkê û ê birosta destê xwe nedane. Ka şêne şamê ceda. Ji bo nakê Giring in û erebên xweş tê de diçin. Vêjeya me ya gelkî baş textorî de parastin ji nexweşiya ye. Ji parastin ji ya ji ya taybet ji penceşêrê û ya ji va nexweşiyê dijî. Bes nuqtak ew jî ev parastina beriyê ye mesela nexweşî. Rastî li cem me li mujtemeyê me ev seqafeta eno l-wiqaye min el-merad nîne yanî. Yani çawa ji nexweşiyê biparêzin. Temamen yani mesela riyada nîne ti kes yan ti nabînê eno mesela ti kesî Herê mesela riyada çêkê. Mesela tenzîm newm. Mesela ihtimam bi texziyê. Yani ti kes li va tişta napirsî yani rastî û ev siqafet jî niha ji derve ser va tişta direkizînin. Nema mesela wala derman û nexweşî wilo nema ez niha li wiqayê min el merada. Yani ser riyada, ser av, ser tenefus yani tenzîm newm, texziye yani hemû ser va ev seqafet bi rastî li cem me nîne. Kêfxweş bûm. Ez dixwazim wilo teqîb Mala we ava. Deqeyeke min maye derhêner dibêje. Tiştê me gotî, tiştê me teva gotî û tiştê pê hatî tiştekî pir giring heye li cem me mixabin ew we'ya ku em karibin xwe biparêzin ji ber berî hemû tiştî nehiya aborî ye. Wextê milet piştî krîza Sûrî li bin guhê hev ketiye, nanîne bixwin, feqîr in. Ev tiştê em ji wan dixwazin tiştneke zehmet e. Di wed'ekî musteqir de bê em karin bêjin. Doktor tê Doktor Îbrahîm. Tişkî dewra we jî heye di wîqayê de. Dewra îlam gelekî muhim e. Wek vê liqaatê wilo hûn pir dikin û her yekê tiştê cem xwe bêje. Ev jî dihêlin gi milet milet maşallah guhdarî dikin gelekî û pêşketine û zanenê jî belişîne carna nexweş tên ji ber bên doktor ev nexweş enternet wilo wilo. Fe îlam dewra îlamê gelekî heye di wîqayê de û di seqafeta tibbî de. Rast. Em ê jî bêguman bi rola xwe rabin û yên weke we jî Xwedê we zêde bike bi rastî. Hebûna we di nava civakê de gelekî muhîm e. Kêfxweş bûm ku hûn li vir bûne mîvanê Rûdawê û bi xêr vegerine Rojavayê Kurdistanê. Mala we ava Diktor Selah Remo dermansaz e bêhtirî 40 sal in vî karî dike. Diktor Ridwan Muhammed pisporê nexweşiyên jinan, Diktor Îbrahîm Mele rêveberê Nexweşxaneya Nûr û Diktor Mahir Talo Neştergerê zarokan. Gelekî spas bi xêr vegerin Kurdistan ser çavan. Mala we ava be. Gelekî spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta dîbeyteke din bimînin di xweşiyê de.